Ew serketin pîroz be li gelê Kurdistane. Bajarê Duhoka rengîn dîrok ji nûve nivîsand. Kupaya Klûbên Kendavê bi dest xist. Duhok du, Antakya yek. Me 24 pîrozbahiyê li hemû gelê Kurdistanê dike bi giştî û bi serkeftina Duhokê li ser Qadsiya Kuweytê gelek kêfxweş in em. Di vî warî de cara yekem e ku Kurdistan digihe vê astê. Careke din pîrozbahiyê li xelkê û hêviya serkeftinên zêdetir û baştir ji we re dixwazim. Divê vê yekê jî bibêjin ku Mesrûr Barzanî Serokwezîrê Herêma Kurdistanê li stadyumê amade bû, xelat pêşkêşî Duhokê kir. Her bijîn lîstikvanê fotbala Duhok û hemû Kurdistanê.